ji destpêka êrişa artêşa Tirkiye û grupên çekdarên opozisyona Sûrî ve li ser herêma Efrînê bi sedan welatiyên sivîl li wê herêmê hatin revandin, girtin, îşkencekirin, kuştin û birîndarkirin. Bi awayekî berbiçav jî ziyan, wêranî û talanî li ser destên wan hêzan gihişte mal û milkên xelkê Efrînê ku heta niha bêhtir ji 100,000 kesî ji wan koçber û derbiderin. Heta niha jî rewşa binpêkirinan li wê deverê berdewam e û ti aliyekî navxwe, herêmî yan jî navdewletî rêgiriyê li ber wan reftaran nake. Ji bîstê çileya 2018 ve operasyona Tirkiye û çekdarên opozisyonê ya bi navê Çiqlê Zeytûnê hate destpêkirin. 18 Adara 2018 dawîtirîn pêgeha wê herêmê ku ew jî bajarê Efrînê bû kete jêr kontrola wan hêzên êrîşkar. Bi awayekî rojane kiryarên girtin, revandin, îşkencekirin û talankirinê ji aliyê hêzên çekdar ve li dijî welatiyên sivîl li Efrînê têne kirin. Li gorî amarên li berdest ji wê demê ve heta gulana 2019 hejmara kesên ku ji Efrînê hatine girtin gihiştiye nêzîkî 2700 kesî. Ji wan heta niha 1100 girtî hene. Ji tevaya wê hejmarê çarenivîsa derdora 600 kesên girtî nediyar e. Di nav girtiyan de jin û zarok jî hene. Çend kes li jêr îşkenceyê hatine kuştin, ji wan jî herî kêm rewşa 10 kesan tenê hatiye belgekirin. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê ragihandiye ku ji sibata 2018 ve 20 kes li girtîgehên grupên çekdarên opozisyonê li navçeyên Bakurê Sûriyê hatine kuştin û 4000 girtî hene û çarenivîsa 2000 girtiyan ji wan nediyar e. Beşê herî zêde ji wan kesan jî xelkê herêma Efrînê ne. Bi piranî çekdarên opozisyonê li beramber serbestberdana girtî û revandiyan li Efrînê gelek pereyan ji kesûkar û malbatên wan dixwazin û gefan didin ku eger ew pereyan radest nekin êdî ew ê kesên revandî yan girtî bikujin. Di dawîtirîn bû yer de çekdaran daxwaza $200,000 Amerîkî ji malbata ciwanekî Kurd kiribû û berî wê jî nişteciyekî Efrînê revandibû û daxwaza $100,000 ji malbata wî kiribû piştre wan ew kes li jêr îşkenceyê kuşt. Bi sedan bû yerên wiha li herêma Efrînê li ser destê çekdarên opozisyonê bi piştgiriya hêzên artêşa Tirkiye têne kirin, girtin, revandin, îşkencekirin û kuştina welatiyên sivîl li wê herêmê bûye diyardeyeke rojane. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.